تماشا ونجا جاركدن دم باش ببرنامج واشنطنه دیسا به هفربن پایتخت امریکا واشنطنه و سرانسر امریکا اما ببینن که جه هفته چی هفته نها چی قوی مینه چی پیشکترین گرینگ چه بونه که گل امریکی بالا خود ده سر داده آخفه و هر وها چی تشتین گرینگ چه بونه به کردان را گردایی تماشا ورندلا و اونجا دشوپینن پاندمیه کرونا دیسا چند هفته این داویه دیسا جارا کدین بر بزده بونه بدیچه نه تنها امریکا لأوروپا و هن بیشن دنیای جهانه تایبتی جوریا دلتا که پسپورت بیشین گلک خطرتر و کجره و هر وها بلزو بستر بلاد به در بازبون آوه جمروان درن گلک لیستره لو مایشی بال تکشاندن که او جوره خطر مترسی داره لامریکا جی ما هفته چویجی گوتو بکو چاوا هنک او گیش بینی شناخا جرش بینی ره هشتیه جبر کو بکتنین کرونا تایبتی جی دلتا آوای دلتا زیاده بویه و حکومت امریکی جی و سازین امریکی جی نها ده هوله کدنه کو چاوا پیشگرتنا بلابونه و ویروسه بکن نها حکومت بیشه ده تایبتی دو هفته داویه ده کسین کو به کووید 19 کتنه دو قط دو جار زدتر بونه اوجه به آوائه که لزو بستر او نخوشی بلاد به روژا دوشمه 23,000 پیکتین نو هاتنه تومار کرن 23,000 پیکتین نو این کرونا هاتنه کرن یعنی مروف هفته بوری و به هفته بده برهف دو جار او هجمار زدتر بویه تشتی کو بالکشه کو حتی نها nüfus Amerikî tene dora niva nüfus hatiye vaksin kırın derzi levan hatiye daim yani nüfus dora 5 milyona مرو دکار بیشه 175 milyon kes tene hatine vaksin kırın tabii ki hükümet Amerikî avaya ki berfreh vaksin kırın berdest kriye navenden vaksin kırın derzi ledane ve kriye le gelek çaram dubare dikin jwara Beijing kuçava hejmarek mezin ji Amerikiyan xemsarın naxwazin derzî xebdin ev jî dibe sedem ku pêşî li vê nexweşî nêgirtin yani mirov bifikre ku hema nîva nüfus Amerikî hatiye bikin nîva din maye ku derzî li xwe nedane mirov dikare bêje yani Pisporên sağlamiyê dibêjin du hefte dawî mirov bide berhev awaya zedebûnan şestî ji sedê ye yani niha û du hefte berê kesên ku korona dikevin tûşê korona dibin şest ji sedê zêdetir bûne taybetî li eyaletên wek West Virginia ku nêzîkî paytext Washingtonê nêzîkî 2 saatin ji bir dure West Virginia Maine eyaleteki biçûke li bakurê rojhilata Amerikaya dema mirov nexşê Amerika binêre jor New Yorkê eyaleteke biçûk istanekî biçûk e û South Dakota û Iowa ev her çar istan ev her çar eyalet her zêde ku pêketînên rojane di çardeh rojên borî de her zêde li wan deran çêdibin têdîtin yani ji wan em bêjin West Virginia, South Dakota û Iowa ew car pir caran wekî ciyên konservatîv te zanîn başûr û em bêjin navîn nava Amerîka dine li başûr Amerîkane li Maine hinek wekî istisna disekine li wan deran bi awayekî hişyarî bi awayekî metirsîdar pêketinên COVID-19 zêde dibe carekî dibêjim taybetî jî piraniya wan pêketinan ji cûreya delta ye cûreya delta wek em dibêjin mirova zûtir nexweş dike
eş û azar pirtî çedibin rêjeya kuştinê zêdetir e û pir bi hesanî bela dibe. Dîsa li gor navenda kontrolkirin û pêşîgirtina nexweşiyan CDC ya Amerîkî li 16 eyaletan ji pêncî 16 eyaletan mirov dikare bêje ku hejmara pêketînan du car pirtir bûne. Yani ew jî nîşan dide ku çawa riskekî metirsiyekî ciddî mezin li Amerîka heye. Pir caran malbat jî ditirsin temaşevanan delal. Ji ber ku niha li gor qanûnên Amerîkî zarokên ji 12 û biçûktir nikarin werin derzêledan derzî li wan nayekirin û di rojên dawiyê de jî hinek nûçe bela dibin ku pir zarok bi vê nexweşiyê dikevin. Ev jî ciyê tirse ye ji ber ku zarok hem heta niha destûr tene ji bo kesên 12 salî û mezintir hatiye dayîn ku vaksînên COVID-19 li wan were xistin. Yani dema zarokek 12 salî û biçûktir be vaksîn jî derfeta derzêkirin jî tune lê di vê dawiyê de dema zarok jî bi vê nexweşiyê dikevin bi vê virûsê digirin. Ev jî dibe ciyê tirse ji ber ku yani li Amerîka piraniya pirsgirêk ev e kesên ku derfeta yan jî mafê derzêledanê heye ew xwe derzî li xwe nadin. Ji xwe Biden û rêveberiya wî jî Serok Biden û rêveberiya wî jî pir caran hewl didin ku vê yekê biguherîn. Lê di aliyê din de pirsgirêkek nû derdikive ew jî zarokên biçûk ji 12 salî biçûktirin. Ji ber ku ew nikarin derzî jî li xwe bidin. Çunku heta niha pisporên saxlemiyê destûr nedane. Yani bi xwe ewle nebûne ku ew vaksînên ku heyî, vaksînên ku niha têkar anîn zirar negihîne wan zarokan. Ji ber vê yekê jî yani pirsgirêk dibe du alî. Aliyek imkanê wan heye, mafê wan heye, belaş e, berdest e, wê xwe nadin bi sedemên siyasî, sedemên olî, sedemên kesîtî li aliyê din de jî zarok di demên dawiyê de zarok bi vê nexweşiyê dikevin lê zarok nikarin werin parastirlanma jî bang li malbatan têkirin ku karanîna rûberkan, maskan bikin tiştekî pêdivî bê maskê dernekevin ji malê ji ber ku zarokê xwe biparêzin. Yani mirov dikare bêje niha ji Amerîkiyên 12 salî û mezintir 56 ji wan 56 sedê ji wan kesan hatine vaksînkirin. Yani ew rêje jî rêjeyekî nizm e. Biden ji xwe kiribo Almanc ku di çarê tîrmehê de heftê ji sedê kesên ku mafê wan derzîkirinê heye derzî li xwe bidin. Herî kem yek derzî li xwe bidin li tê bîrave di bernameyê borî de me gotibû ku çawa ev Almanc pêk nehatibû. Loma jî niha mirov dibîne di wan rojên dawiyê de careke din giwaştin li ser hikûmetê çêdibe ku tedbîrên pêşîgir xurt bike zû nehêle ku karsazî, kardarî, firoşgeh stî xwe xwar neke hember giwaştinên wan. Çunku ew dibêjin Partiya Komarî bi xwe jî dibêje divê aborî azad be, serbest be, pêşîgirtin, qedexekirin, sînordarkirin, werin rakirin, jiyan bizivire asta normal e. Lê mirov dibîne rojên dawiyê de dibîne ku rewş xirabtir dibe. Niha kompanya Pfizer ji serledanê kiri, ji hikûmetê kiribû ku ji bo doza sisiyan yani derziya sisiyan destûre bigire. Ji ber ku niha hêdî baverek buha çêdibe ku du dozên ku hatine dayîn dibe ku têrê neke. Ji ber ku vîrus xwe diguherîne asta wê xetertir dibe. Niha kompanyên vaksîn çêkirinê hewl didin îzin carek din destûre wergirin ku bo kesên ku dixwazin care sisiyan vaksîn eledin. Lê wekî zanin li Ewropa jî welatên Ewropî jî biryana xwe ji pêş ceva derbas dibin pêdaçûnê li ser biryara xwe dikin ku carek din wan tedbîrana pêşîgir bînin, rêgirtinê bînin ji ber ku yani korona bi xwe naçe ciyekî li wirmaye di hefteyên dawî de jî li Amerîka du car zêdetir bûye. Ew ji wekî mirov dikare bêje di rojava me de rojava Amerîka de ciyekî girîng dilîze. Temaşevanan xweşdivî wek mijalekê din mirov dikare bêje ku do êvarê li civata senatoran
demokratên civata senatörên ragihand ku wan di nav xwe de lehev kiriye ku paketeke nû ye binesaziya mirovî, binesaziya human infrastructure, binesaziya mirovahî hevbîr bûne, qayîl bûne ku vê paketê bînin pêş civata senatoran ya bo dengdanê. Komisyona bütçe ya civata senatoran ku Bernie Sanders di nav Partiya Demokrat de wek navekî pêşverû çepger tên nasîn, ev seroktiya vê komisyona dike. Chuck Schumer ev ji serokê piraniya demokratan e di civata senatoran de. Wan her du komisyon lehev kir ku paketek bi 3.5 trilyon, bi nirxê 3.5 trilyon dolar li ser vê paketê lehev kirine ku jê re dibêjin binesaziya mirovî di vê paketê de xalên wek sigorta, bîma saxlemiyê, sigorta tenduristiyê, xurtkirina em bêjin li Amerîka sigorta mafê bîma saxlemiyê wekî em bêjin alawekî bazirganî ye, tu bi xwe dikirî, ne wekî em bêjin Tirkiye, Sûriye, Iraq yan İran e. Pir caran dewlet rê dide, alîkarî dide çûna doktor kirîna dermanan li Amerîka bi awayekî cuda ye temaşevan delal divê tu bikirî. Em bêjin bi milyonan kes hebûn nikarin herin doktoran ji ber ku çûna doktor kirîna derman gelek buha ye. Divê paketê de Partiya Demokrat dibêje divê em parastina karkeran çîna navîn kesên ku bi mehane, bi maaş dijîn parastina wan bikir loma divê paketê de hinek baştirkirina rewşa Amerîkiyên ji rêzê, ne Amerîkiyên dewlemend, lê Amerîkiyên ku bi maaş, bi mehane jiyana xwe, debara xwe dikin. Wek em bêjin lênerîna çav, diran, xwedîkirina zarokan, alîkariya ji bo wan, xurtkirina programên wek Medicare ku kal û pîr, kesên kal û pîr, kesên ku nexweşin, astengber nikarin kar bikin, bernameyên ku ji bo wan hene were xurtkirin. Em bêjin îklim, climate, saka jîngeh, gelek di salên dawiyê de wekî me gotibû êdî li Washingtonê ne havîn ne zibistan li pir caran servan ser Amerîka ev tiştê dîtin pisporên jîngehê jî jîngehperest jî dibêjin ji ber ku zarar ji jîngeh re tê dayîn, îklim tê zarar kirin, divê parastin were kirin, divê paketê de Biden bi xwe jî, Serok Biden bi xwe jî gelek girîngî dide. Hinek parastina jîngehê, dûrketina ji em bêjin komir, neft, çavkaniyên vî rengî û şûna wan girîngîdana heza tav, ba, av ku naqadin, ew jêder naqadin tüm nû dibin, hinek bi wî awayî girîngî tê dayîn. Yani divê paketê de mirov dikare bêje 3.5 trilyon dolarî Biden çabereyê ku ev paket were derbas kirin. Ev paket temaşevan delal tene Partiya Demokrat bi xwe ye. Belkû tê bîrave me berê jî gotibû ku çawa rebazek taybet heye di civata senatoran de, di siyaseta Amerîkî de, dema pêşniyarên paketan ku bi bütçeya Amerîkî ve girêdayî, xerckirine ve girêdayî, rebazek taybet heye, mirov dikare bi pêncî dengan. Yani bi piraniya basît, pêncî û yek dengan ve de derbaskerine o paketa Amerika Rescue Plan, paketa rizgarkirin Amerika jî çend mehberê hatibû derbaskirin, bi wê awayî hatibû derbaskirin. Yani tene bi denge demokratın. Demokrat xwedî pêncî dengin, komarî xwedî pêncî dengin. Dema her du dibe pêncî hingê cîgera serok Kamala Harris xudan denge ku ve vekheviye bişkene. Ji ber ku Harris jî demokrat e ve çaxa dibe pêncî yek beraber pêncî dengin. Niha demokrat dibêjin em gehiştine ve lehevkirine ku ve paketi bi serê xwe bi budget reconciliation process peyvajiye lev anîne bütçe bi vê navî tê gotin bidin derbaskirin hingê hewcî ne hewceyî şestî dengane tene pêncî deng bersin li Amerîka wekî hûn zanin ji bo derbaskirinê pêşniyarekî bernivîsekî dibe şestî deng hebin, şest deng hebin ku hingê derbas kirin lê ji ber ku pêncî ne o tiştek ku demokrat dînin komarî piştgirî nadin. Loma jî niha ev rek li ser Partiya Demokrat dimîne. Partiya Demokrat jî tê bîrave me çend cara em dubare dikin ku hinek deng hene li eyaletên ku bi piranî
komarine desalat dest bir partiye komari den jivan eyalete hatine loma pir caran yan ji bo xema cara gidin werin hilbijartin yan ji ber tirsa siyasete serdest pir caran bi komariya la didin distin bi wan ra tev digerin nêzîkî wanin pir caran jî deng derdixin ku em deng nadin yani piştgirî nadin niha pirs ji bo Partiya Demokrat ev ku ev kesên taybetî du deng du senatör Manchin, John Manchin ji West Virginia o Kyrsten Sinema ji Arizona gelo dengê xwe bidin yanine eger ev dengê xwe nadin veçare derfet namîne ne pêkane ku ev pêşniyar derbas be û bibe qanûn ew jî di rojên pêşiya me de xalên giring ku em hemî bala xwe bidine lê ji ber ku paketên wiha pir caran di berjivendî hemî eyaletên de ne di berjivendî hemî gel de ne tevê ku nerazîbûn dijberî tenê kirin jî dawiyê de eyaleta wan jî feyde dike liha loma mirov niha bine li Washingtonê binêre bendebarek wiha heye ku demokrat vê paketî bidin derbazkirin di hemen demê de paketeke din jî heye ev jî binêsaziya ne mirova heye binêsaziya teknolojî binêsaziya avakirin çêkirin ew jî niha komisyonek ne partîzanî yani komisyonek hevbeş her du partiyan heye ku 22 kes 11 demokrat 11 komarî bi hev re dimeşînin ku ew jî wi awayekî hevbeş were derbazkirin di vê paketê de jî nûkirina reyan hesin reyan firingehan benderên deryayî xurtkirina binêsaziya teknolojî Amerîkî ku heker nikaribûn êriş bikin yani du paket wiha didomin demokrat dibêjin divê ev her du paket bi hev re werin pêş dengdanê yani mirov dikare bêje du paketên cuda hene yek taybetî ji bo însanên mirovan civakê Amerîkî gele yek din jî pirtir bu binêsazî teknolojî sanayî jingeh ji bo wan tiştane yek ya pêşîn tene bi piştgirê demokratan mirov dikare bêje siyaseteke wan navxweyiya ya din jî bi awayekî hevbeş didome di rojên pêşiya me de me bibînin ka ve çawa be di mijara me seseyan de jî temaşevan delal dîsa ew mijar bi awayekî berdewam didome li Amerîka piştî hilbijartinên seroktiyê niha gelek tirs gotûbêj xem hene ku hin eyalet taybet eyaletên ku komarî li desthilatin prosesa dengdanê dijbartir dikin zehmettir dikin ku kesên bi pir caran dengê xwe didin Partiya Demokrat ve nikaribin herin ser sindoqan bêguman komarî wiha nafikirin komarî dibêjin em tenê sîstema heyî ewletir dikin xurttir dikin parastîtir dikin rekûpektir dikin li Amerîka em bêjin nêzîkî hevde eyalet piştî hilbijartinê hinek biryar dan derbazkirin ku êdî em bêjin bi dengdana bi postê bi dengdana bi trombîlê dema bi trombîlê xwe derbaz dibî dengê xwe davê jî baksekê qutiyekê dengdane yani hinek rebaz hebûn ku taybetî sala hilbijartina borî de ji ber hebûna korona jî gelek hatibû hesankirin hatibû rahettirkirin lê piştî hilbijartinê niha nêzîkî hevde eyalet istan guhartinên kirine ku rexnegir dibêjin ji bo pêşîgirtina Amerîkiyên reşin Amerîkiyên qehweyîn Amerîkiyên koçberin ku ev pir caran ya nasname wan tune ya trombîla wan tune ku herin ciyên dengdane yani armanc ev e ku awaya rêjeya pir bilind ya beşdarbûna ku di sala hilbijartina borî de pek hatibû ew rêje were girtin ku komarî bi wî awayî bikaribin dengê xwe zêde bikin dengê demokratan jî kêm bikin îro Mitch McConnell serokek kemaniya komariyan di civata senatûran de bi tundî rexne li demokrata kir ku tim wan çîrokana dubare dikin bê bingehin tiştên ku ew dixwazin xurtkirina sîstema hilbijartinê xurtkirina sîstema dengdanê ye ji ber ku demokrat nikarin siyasetê biafirînin nikarin bersiva daxwazê gel bidin bi wî awayî dixwazin biryarên
reveberiyen komari erzam bikin, biçük bikin. Yani bu avaya ki tund rexne kirle Serok Biden de beje, Serok Biden beje. Eri şeki pır mezin o diroki heye jibo mafe dengdane ku, ev ji mafe ki piroze. Jiber ku eyaletên komarî dixwazin hevesa gel bişkênin ku ew neçin ser sindiqan tevlî dengdanê nebin. Dema tevlî dengdanê nebin awayê dengên demokrat kêm dibin. Biden bu xwe serbilind dibîne ku di dema wî de rêjeya beşdarbûna hilbijartinan dîrok Amerîkê de gestiye astekî pir bilind bir awayekî rekor bilind. Biden'ı jî bu xwe serbilind de dibêje armanc ev e ku ew rêje were nizmkin were kimkirin ji ber ku komarî ditirsin. Dema beşdarbûn zêde dibe ew alîkariya demokratan dike, piştgiriya demokratan dike niha ew dixwazin bîvî awayî pêşîlê gelê Amerîkî bigirin. Dibêje gelê Amerîkî bi tevgerek em bêjin bi tekoşînekê dur û dirêj ev maf bi destxistiye ji bo hemê Amerîkiyan niha carek din bi wan dek û dolaban dixwazin vê mafê ji dest Amerîkiyê bigirin. Dibêje divê kongres rabe û pêşî bi vê yekê bigire û her wiha xencî kongresê jî min ji Wezaretê Dadê xwastiye ka destxata xwe bikar bîne li eyaletên ku niha biryarên wiha sînordarkirin, dortengkirin tê dayîn li ser wan pêdaçûnê li ser wan biryar bike. Da ku nehêle mafê dengdanê Hemwelatiyên Amerîkî werin bi zorê ji destê wan werin girtin. Temaşeban dera eyaletê Texasê ku piranî bi komarî ne niha aynı bi awayî bi heman awayî parlamentoya Texasê dixwaze qanunek bide derbaskirin. Wan jî ji ber ku dengdan pêk neyê bi awayekî plankirî ji Texasê derketin çûn dervaya sînorên Texasê hatin Washingtonê da ku ev dengdan pêk neyê yani hinek girîjiyek aloziyek heye. Biden piştgirî da wan qanûndenaran wan endamên parlamenta Texasê ku demokratin ew dibêjin li gor qanûnên Texasê divê dengdan ji bo dengdanê awayekî parlamenteran amade be. Dema ew awa pêk neyê dengdan jî pêk nayê. Lê dema ew qanûndener endamên parlamentoya li nav sînorê Texasê bin divê ew mecbûrî beşdar bin. Li dema derdikevin sînorê dervaya sînorê Texasê êdî peyvajû dicemi de. Tiştek ku çêbûyî niha ev endamên demokrat yên parlamentoya Texasê hatine Washington ku bal bikişînin ser vê yekê dibêjin hemwelatiyên Texasê dibin xeterî dane ji ber ku qanûnek ku niha komarî dixwazin bidin derbaskirinê ve mafê ji me dibe. Texas jî ciyekî girîng piştî Kaliforniya eyaletê her mezinya dudiyane û hejmarekî mezinya Amerîkiyên bi Latînî resen têde hene hejmarekî girîng Amerîkiyên reş jî hene ew hemê ditirsin ku ew qanûna nû wana dike armanc ku ew nikaribin di hilbijartinan de dengê xwe bidin. Loma hatine Washingtonê ku bala bîra giştî Amerîkî, bîra medya Amerîkî, Kongres Amerîkî û qasra spî bikişînin û heta niha kişandinê jî ji ber ku di medyayê de cî digirin û waliyê Texasê jî ferman derxist ku ev kes werin desteserkirin. Dema gehiştin Texasê ew werin girtin ji ber ku ew dibêjin karê parlamentoya Texasê asteng dikin. Mirov dikare bêje ku siyaseta navxeyî de ew e Küba ku cîrana Amerîkaya nêzîkî bi derê xwepeşandin çêbûbû Wezareta Derve Amerîka û her wiha Serok Biden jî bi peyaman piştgirî dan ku gelê Küba mafdarin. Serok Biden got mafê gelê Kübaya ku ji bo jiyana wek mirovan jiyanekî bi hurmet bijîn lomajan piştgiriya wan dikin ku mafê xwe dixwazin awayekî aştiyane Wezîr Blinken jî bi heman awayî kiryarên reftarên hezin evlekariya Kübayê bi tundî rexne kir, şermezar kir. Amerîkiyên Küba taybetî li Florida bajarê Miami pir Amerîkiyên bi Kübayî resen aslixwe Kübayî ne li wir dijîn wan çend rojin derketine kolanan do hayveyek otobanek girtibûn bi trafîkê ji bo şermezarkirina hikûmeta Kübayî
her buha ev bang li ser Biden û reveberiya em bêjin wî dikin ku pirtir bi awayekî kiryarî piştgirî bide gelê Kubayê ku gelê Kuba di azadiya de bêjin mafîxa bigirin ji vê rejimê rizgar bin. Hikûmeta Kubayê jî dibêje ji ber siyaseta Amerîkaya tund dijî me ambargoya siyasî û aborî gelê me di vê rewşe de ye. Ew jî dibêjin yani em jî belkî şermezar dikin. Yani li taybetî li Florida ku eyaletekî guherbar e yani di siyaseta Amerîkê de xudan rolekî pir mezin e. Tevî ku piraniya Latîniyên Amerîkên Latînî dengê xwe didin demokrat, Kubayî û dengê xwe didin komariyan. û pir caran Kubayî Amerîkên Kubayî dibêjin demokrat piştgirî didin rejima sosyalîst. Loma ew jî mijarekî bi balansek ku reveberiya Biden hewl dide balansek siyasetekî balanskirî çêke. Li Tirkiye çi heye temaşeberên hêja do qasa spî ragihand ku Jeff Flake senatöreke berê yê eyaletê Arizona'ya ji partiya Komarî ye. Le Jack Flake dengekî bilind bû di nav vê partiyê de ku dijberiyekî tund dikir beramber serokêberê Donald Trump. Donald Trump bi awayekî eşkere êriş dibir ser Flake û di dawiyê de Flake neçar ma ku carek din xwe neke berbijar. Flake di hilbijartinê de tevî ku ev buxa komarî ye bi awayekî eşkere vekîlî piştgiriya xwe ji bo berbijarek kandîde demokrat Joe Biden ragihandibû û Arizona te biravet temaşevan delal di bernameyên me de me pir cara gotibû çawa Arizona ciyekî sor tê nasîn yani sor di siyaseta Amerîkê sor komarî ne şîn demokratin. Ev jî tiştekî balkêş e sor pir caran li cîhanê sor çepker sorun. Li Amerîka sor komarî ne. û Arizona jî bi dîrokî ciyekî sor tê zanîn komarî. Lê di vê hilbijartinê de Biden bi awayekî sürprizî awayekî neçaberek kirî Arizona bi dest xist û Arizona di serokbûna Biden de rolekî pir giring lîst û pir kes çavderên siyasî dibêjin Jeff Flake û hevjîna John McCain. John McCain jî senatöreke bi nav û dengê hûn zanin hatibû Rojava jî hatibû Herêma Kurdistanê jî hevjîna wî jî ew her du bi eşkereyî piştgiriya Biden kirin wan digo Trump zarar digihîne qumaşa Amerîkî, zarar digihîne sistema Amerîkî bi tiştên nebaş, bi îdayên nebaş cudabûn, cudabîrî derdixe neyartî li Amerîka, civak Amerîkê derdixe. Loma jî wan her du piştgirî dabûn Biden û Biden bi dengekî biçûk Arizona birîbû, qazanç kirîbû û hemî delegeyên Arizona ketibûn destê Biden û Arizona yani rolekî giring lîstibû. Pispor dibêjin ew her du kes rolekî mezin lîstine û Biden hem hevjîna Cindy McCain û hem jî Flake dike berbijar bo balyozbûnê. Niha Flake ve bibe destnîşankirin ji bo balyoz Tirkiye. Divê senator, civata senatoran ere bike. Lê ihtimalekî mezin ve ew were erekirin ji ber ku demokrat rez li bî digirin ku tevî ku ev komarî ye piştgirî daye demokrat serxatirê Amerîka nirxên Amerîkî û komarî jî tevî ku belku ne bi dilê wan be jî yani tomara sicîla Flake baş e. Flake wek mirovekî mormon te zanîn mormon baweriyeke li Amerîkaya ji Hristiyanên belfireh cuda dibin hinek jiyana wan cuda ye bêguman em daviyê bername de em mirov dikare bername din de pirtir biaxe. Li ew dibe balyozê Tirkiye pir caran yani mirov dipirsin gelo ve çawa be yani Biden dixwaze nîşan bide ku ew serokê hemû Amerîkiyan e ew pirsgirêk nabîne di pozisyonek postek wek balyozê Tirkiye yekî komarî bike berbijar destnîşan bike ew dixwaze nîşan bide ku ew serokê hemû Amerîkiyan e kî bi baweriya wî dikare xizmet Amerîka bike xizmeta berjimendiyên Amerîka bike ev de serem nabîne ku wana neke berbijar bi vê awayî Jeff Flake jî we bibe balyozê Tirkiye berê Donald Trump û Recep Tayyip Erdogan xudan peybendiyên gelek taybet bûn pir cara gotibû û Flake jî wek kesekî hevrik rikeberê Trump da nasîn ew jî balkêş e
لی مرد دکاره بیجه کو علی سیاست نبخوایده بایدن دخوازه پیامک بده کو برجوندی امریکا گرینگتره کسین بزانبون و بکانین جویلا گرینگتره نه حوجه یک هرکس دموکرات به جف فلیک جی سناتور بری آریزونا جی نها وهای اوجه بخواست سربلند سپاسیه بایدن دکه که بیجه او به سربلندی سرفرازی خدمت بکه وی برجل در و امریکا جیای چندین جور به جور ناست که دزانه لو امرود کلی بیجه مجارن ما ابون تماشا ولن دلال جی چهارشنبه بوری حتی نها جی ام هدیه دیتن داویه برنامه هیوی دکن که برنامه ما زندی ام جبر پیشکش دکن که تایبت سر سیاست امریکای نوخی و سیاست کردار گرداییه ام هیوی دکن که بدله ویه حتی چهارشنبه دن ام به هفرابن از سر نوی هفکاری آقا فرات بلای او همی بشه کردی دنگ امریکا جبر روزی که خوشی گشت خواستم بگم دخل خوشی ده خاطره به